Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Çend hezar şermezar kirin, çend gule dike birako. Gelo tu kesî hesabê vê yekê kiriye? Bi taybetî ev du sal in bi hezaran şermezarkirinên me çend gule kirin. Çend şermezarkirin û protestokirin li dijî qatilên Siyonîst veguherî guleyan, ev şermezarkirin û protestokirinên me çend eskerên qirker gulebaran kirin û ew kuştin. Çend hezar şermezar kir û protestoyên me çend qatilên Siyonîstên îşgalker paş ve vekişandin. Çend kesan paş ve gav avêtin. Heta îro şermezarkirin û protestoyên di navbera şermezarkirin û şermezarkirina bi şîdet de tu ferqek heye yan jî bi şermezarkirina bi şîdet çi guherî? Di navbera şermezarkirina min a te û di navbera îdarevanên me de çi ferq heye yan jî tesîrek çawa hiştiye? Gelo me Mislimanan ev yek tew hesibandiye? Dema dua û nifiran bi hev re dikin, lanetên ku bi cemaetê li rejîma Siyonîst dikin, gelo çend gule û fîşek dikin, çend tebance dikin? Her roja înyê di waaz û xutbeyên înyê de dema îmam û mela dua yan jî nifiran dikin, em jî hemî bi hev re dibêjin amîn, tew me tesîra van lanetkirinan qet pîvandiye gelo? Heta du salan him li Tirkiyeyê him jî li welatên din alim hatin bal hev du, civîn li dar xistin, meş li dar xistin. Gelo van civîn şermezar kirin û meşan bi Siyonîstan çi kirin, kesî tesîra wan dîtin? Him hinekî din muşexes bikin û ji birayên xwe yên Gazeyê bipirsin. Hûn tesîra van şermezarkirin û protestoyê me çiwa sîz dikin? Ev du sal in ku em ewqas protestoyan li dar dixin, li ser heyat û jiyana xwe çiqas tesîr kir û heyat û jiyana we çiqas bi misbetî guherî? Çend şermezarkirin û protestoyên me pêşî li çend mirinên we girtin? Ev şermezarkirin ji çend kesan re bû derman û îlac, beroşa kê tije xwarin kir? Piştî birayên me yên Xezzeyî cewab û bersiv dan, em li gorî wî tevbigerin. De ka ji me re bibêjin em li gor wî şermezar kirin û protestoyên xwe biguherînin, dereceya wan zêde bikin, zêdetir tesîdar bikin, de ka bibêjin em li gor wî tevbigerin. Yan jî piştî we her xebera şermezarkirinê ya ku ji me bihîst, ji we re bû feleketek nû, yan jî dema em şermezar dikin siyonîst zêdetir qetlîaman dikin, yan jî tew û siyonîst van şermezarkirinan nabînin. De ka ji me re bibêjin ku em jî bila sebeb newestin û nebetilin. Ey Xwedayê me yê mezin! Tu dibînî ku bi hezaran şermezarkirin û protestoyên me bi qasî gule û fîşekekî nake, kîjan emelê me diguhere gule û fîşekî wî emelê me nasîbê me bike. Bi silav û duayan.